gelekî spasêvîdar îro em dikarin bêjin ku sê mijar lê her sê mijar jî bi yekê ve girêdayê li ser manşetên rojnameyan ji xwe gotarên siyasetmedar û serkirdeyên Tirkiye jî li ser wê yekê ne. Mijara sereke operasyona Efrînê ye lê pêra jî peyndiyên bi Amerîkayê re û bütçeyek ku Pentagon ji bo Hesedeyê ji bo sala 2019 terxan dike jî wekek û aveke sar bi ser siyaset û medya Tirkiye'de hatibe kirin rojname û gotar îro bêhtir li ser vê mijarê radwestin me got hem li qada siyasetê hem jî li ser medya li ser ekranên televîzyon û rojnameyên Tirkiye ev her sê mijar bi berfirehî heweke nûçe û gotar hatine bikaranîn êrişa li ser Efrînê ketê roja xwe ya 24 berdewam dike operasyon û êrişên li ser Efrînê her wa hêzeke leşkerî û seyareyên zirxê wekî din ceberxane berev bi Efrînê ve berdewam ku bête şandin çepera li derdora Efrînê jî jaliya artêşa Tirk û artêşa azad ve hinekî din hatiye tenkirin doh li başûr û bakurê Efrînê çend gund hatibûn topbarankirin û her wekî din operasyon bi kite û daneyên xwe berdewam bike. Lê mijara ku weke sürpriz li Rojava Tirkiye zêde bû gotara Mevlûd Çavuşoğlu wezîrê karên derveyê Tirkiye bû ku Mevlûd Çavuşoğlu bi tund tu jî beriya ku heftayê wî yê Amerîkî Tillerson bigêje nava Tirkiye peyam ragihandin û Çavuşoğlu da zanîn ku peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê li asta dawînin li ber du riyanin yan ew têkilî bi temamî têk diçin yan jî peywendî carekê din baştir dibin. Çavuşoğlu got êdî dema dayîna peyaman û veadan bi dawî hatiye Amerîka heta niha sozên ku dan em tevda li cihêştine bi cî neanîne ji vê xalê pêva jî bila tu kes ji bo qanîhkirin ji bo dayînên weadên nû neyên nava Tirkiye ji ber ku peywendîn me li asta dawînin bi hatina Tillerson yan em wan peywendiyan baştir dikin yan jî bi temamî peywendiyên me xira dibin ji nav diçin. Weke tê zanîn Wezîrê Karên Derveyê Amerîkayê Rex Tillerson roja pênşemê tê Enqere hem li gel Çavuşoğlu hem li gel Serokkomara Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di cive piştre jî Wezîrê Bergirî ya Amerîkayê tê hatina van her du wezîran û beriya wê jî şêwirmendê Koşka Spî hatibû. Şêwirmendên siyasî yan jî çavderên siyasî didin zanîn ku peywendiyên Tirkiye û Amerîka weke ku Çavuşoğlu gotî bi rastî jî li qonaxa dawînin Amerîka jî ji bo ku ew peywendî bi temamî ji nav neçin ji bo qanîhkirin û çend pêşniyazan hewleke dîplomatîk digel Tirkiye dide. Her wiha beriya Çavuşoğlu jî wezîrekî din yan ji berdevkê hikûmetê Bekir Bozdağ peyam ragihandibûn piştî Çavuşoğlu Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yildirim jî di gotara xwe ya dawîn de bi rexneyên tund û tuj Amerîka şermezar kir û wî jî got lazim e êdî müttefikê me yê di nava NATOyê de Amerîka hişên xwe bîne serê xwe. Her wiha me got operasyona Efrînê berdewam dike hem ji aliyê Hesedeyê ve hem jî ji aliyê artêşa Tirkiye ve bilançoya roja 23 jî hate eşkerekirin. Li gorî artêşa Tirkiye amarên ku artêşa Tirkiye radigihîne di roja 23 da bi tevahî 627 cîhowar ji aliyê artêşa Tirkiye ve hatine bordûman kirin heta niha jî 1369 kes ji aliyê artêşa Tirk û artêşa azad ve hatine kuştin ew îdayên artêşa Tirkin. Her wiha Hesedê jî bilançoya xwe ya 23 rojan ragihand li gorî bilançoya Hesedeyê jî heta niha 862 leşkerên Tirk û çekdarên artêşa azad hatine kuştin. Her wiha Hesedê radikîne ku heta niha 98 endamên wan jî di şerê bi artêşa Tirk û artêşa azad ra jiyana xwe ji dest dane. Dîsa Hesedê radikîne ku derdora 413 sivîlan jî 108 sivîlan jiyana xwe ji dest daye 408 kes jî birîndar bûne. Dîsa Hesedê radikîne ku heta niha 2 helîkopterên Tirkiye û 51 jî tank û seyareyên zirhpoşî ji aliyê wan ve hatine ji nav birin. Mijareke din gotara Erdoğan weke tê zanîn Serokkomara Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di demên dawîn de di çend gotarên xwe da dibêje em diçin Efrînê hem di komcivîna wî ya parlemenê da hem jî di seredanên wî yê li nava Tirkiye'de duruşmek bilind dibe di van demên dawîn de xelk ciwan kesên ku pêşwaziya wî dikin duruşmekê bilind dikin dibêjin reis me bibe Efrînê. Serokkomar jî
دبی امی دمه که نیز ده هرن افرینه یعنی اردوان ما بس تبی نچوینا ارتشه او دبی ام بخواجی دچن افرینه دو دی سال انقره ده سندانه که ده خلکی گوت رئیس ما به افرینه اردوان جی گوت خو آماده بکن ام دمه که نیز ده دچن نو افرینه بس گوت بی تیما Kemal ki seroke CHP'ye geçti. Kemal Kılıçdaroğlu ejber ku vi gotu bu devi arteş nekeve nava Afrinê di nava wî û hikûmetê de nakokiyek çê bu Serokkomarê Tirkiye jî dibe bêyî ekîba Kemal Bek em ê mayî tev da diçin nava Afrinê. Em warin ser manşetên rojnameyan îro bêhtir rojnameyan manşetên xwe li ser gefên li hemberî Amerîkayê û gotara Çavuşoğlu û Yıldırım danîne her wiha eger em li gotara Çavuşoğlu û Binalî Yıldırım binêrin pêwendiyên Tirkiye û Amerîkayê em dikarin bêjin ku êdî ji nav çûne bi temamî qut bine ji ber ku wan digot eger Amerîka piştgiriya xwe li gel YPG ranevestîne em pêwendiyê xwe qut dikin di heman rojê de Pentagonê jî daxuyaniyek ragihand ku ew di salan 2019 da 505 milyon dolar mûçe ji bo Hesedeyê terxan dikin. Rojnameya Hürriyetê dibe ji bo deyayê ji bo Amerîkayê rest. Dibe di heman rojê da ku Binalî Yıldırım Serokwezîrê Tirkiye got divê Amerîka heşên xwe bîne serê xwe Wezîrê Karên Derve Mevlût Çavuşoğlu jî got êdî pêwendiyên me li asta dawînin wê yan bi hatina têrîsin pêwendî baş bibin yan jî bi temamî ew ê ji nav biçin. Li ser vê rojnameyê veguhestina hêzên leşkerî yan jî veguhestina ceberxanê ji bo Efrînê jî weke wêneyekî berfireh hatiye bikaranîn behsa veguhestina hêzên nû ên leşkerên Tirkiye ji bo Efrînê dike. Rojnameya Sabahê li ser çîroka du leşkeran rawestiye dibêje bavên qehremenan ên bi gurûr yan jî ên serbilind Selçuk Dost û Enes Sara Aslan du leşkerên Tirkiye bûne ku yekî li Sûriyê jiyana xweşdest daye yê din jî li Efrînê jiyana xweşdest daye bavê wan hatine cem hev û din hembêz kirine û her wekî din. Di rojnameyê Sözcü da behsa desteseriya ji bo kesekî ku jiyana xweşdest da li Efrînê ji bo leşkerekî dike dibe desteseriya ji bo şehîd bu sedema serêrakirinê leşkerê bi navê Musa Özalkan ku di 22 cotmeyê de li Efrînê jiyana xweşdest da bû piştî mirina wî bi rojekê ji bo seyare û meşa wî desteserî hatiye ragihandin ji bo jaliyê parêzerekî ve ev yek bûye sedema nerazîbûnê li ji nava Tirkiye. Di jêr jî di rûnçeyekê de dibêje Amerîka li Minbicê du baregehên din yên leşkerî ava dike ji bo PKK'yê jî 505 milyon dolar alîkarî tête dayîn nûçeyekê din heye li ser vê rojnameyê li ser gelek rojnameyên jê de derheqê serokê berê hevserokê berê yê Salih Müslim da weke tê zanîn Tirkiye'de derbara Salih Müslim da bi bültena sor lêgerîna bi bültena sor derxistî bû tê gotin ku Salih Müslim siba li Brükselê beşdarî konferansekê dibe ew jî dibe sedema kêşeyeke nû di navbeyna Belçika û Tirkiye'de. Rojnameya Milliyetê gotara Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım yan ser manşeta xwe dibêje heşên xwe bîne serê xwe. Rojname dibêje Serokwezîr Yıldırım derbarê piştgiriya Amerîkaya digel YPG'ye de got êdî divê Amerîka heşên xwe bîne serê xwe biryareke rast û zelal bide di derbara pêwendiyên me ên bi wan re. Rojnameya Haber Türkiye jî dîsa gotara Serokwezîrê Tirkiye ya ser manşeta xwe ew jî dibêje em tu bazariyan nakin Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım di gotara xwe ya dawîn de di derbarê Minbic û Efrînê da ku tilirsin ji bo her du mijaran seredana Tirkiye dike gotiye em tu nakevin nava tu bazariyên qirêj û divê Amerîka heşên xwe bîne serê xwe. Rojname îdia dike ku di roja 23 da jî 103 kes li derdora Efrînê ji alî artêşa Tirkiye ve hatine kuştin îdaya artêşa Tirkiye ser lapera xwe yekem. Rojnameya Yeni Şafakê dibêje ji bo Amerîka hişyariya dawîn. Ew rojname dibêje beriya ku Rex Tillerson seredana Tirkiye bike. Tirkiye ji bo Amerîkayê hişyariyên xwe yên dawîn dike. Serokê MHP'yê gotiye em ê
تشتکی بینن سر امریکا کو 5 قات زیاده به ویتنام امریکا تهدید کریه گفل امریکای خوارنه سرک وزیر ترکیه گوتیه برای امریکا هشین خواه بینه سر خواه وزیر در و مولود چاوش اولیجی گوتیه یان ام پیوندیان درست کن یان جی به تمامی جناف دچن ل انقره ناو کوچه که تی گوهرتن کوچه کو پولیوس خانه امریکا جلی دمینه ناو وی داری هاتیه گوهرتن و ناو چقری زیتون لوی کوچه تی دانین هر وها و گوهستنا لشکران جبو افرینی دور دجی خود دگره نوچه کدن دجی دبیجه جبو هدپی جی پرسینا پکه وقتی زنین دو کنگره هدپی دا چند گوتار هاتی بون پیشکش کرن در حق پروین بولدان و سرسرویا اندر دجی جی پرسین هاتی بون دست بکرن روزنامه استار دبیجه به امریکای را داویار ره روزنامه دبیجه پیوندین ترکیه یین لگل متفق قاشو امریکایی گیشتن آستا داوین هر دو ولات اوه بیجن یان تمام یان جی دوام بریا کو تلرسن بگیجه ترکیه انقره هلوست خواست زلال و اشکره دکه دبیجه یان اری یان جی نا روزنامه ترکیه ایرو امدکارم بیجن کو تمامی لسر وان بابتان مانشت خواه دانین بهتر جی بریا کو تلرسن بگیجه ترکیه پیامین سرکرده و وزیرین ترکیه تیت داین روزنامه özgürlükçü demokrasi dibêje kuwayî zayê ji derbarê endamên artêşa azad da ên ku li Efrînê jêra xweş dest didin nûçe kiriye manşet dibêje Erdogan ji wan re gotiye ew kuwayî milliyene lê dema ku ew dimirin di îstatîstîkên Tirkiyeyê de ciyê xwe nagirin her wiha rojnameya welat dibêje em Kurd yekin li çar parçeyên Kurdistanê û li seranserê cîhanê Kurd ji bo Efrînê li ser piyane gelê Efrînê bi berxwedana xwe dîrokê dinivîsîne û got li ku derê dibe bila bibe Kurd yekin yekitiya Kurdan dagirkeran ditirsine balê dikeşe ser seradana Şam da başûrê Kurdistanê ji bo Efrînê jî anketek li Tirkiye hatiye kirin ji aliyê kompanya konsensus ve li gorî konsensûsê dengên AKP daketine jêr çil ji sedî serokê wê kompanî dibêje eger pêşveçûneke aborî nebe di hilbijartinên herêmî de wê dengê AKP dakeve jêr çil ji sedî em bêjin ji Stenbolê ew qas Sûden baş. Gelekî spas rawîn stêrk ji bajarê Stenbolê ji stûdyoya Rûdawê rojeva wî